Di konferansekê rojnamevanî da berpirsê senterê nexweşiyên penceşêrê li Duhokê da diyarkirin ku sala 2015 da digel du heyvên sala 2016 da bi ciyawaz digel sala 2014 da jimara tûjbûyên nexweşiya penceşêrê ber bi zêdebûnê ve çûyne. Di navbera 2016 tûjbûyan bû 2022 tûjbûyan. Dîsan xuya kir jî ku jimara giyancidezdana tûjbûyên penceşêrê jî zêde bûye. Bi awayekî di sala 2015 da 418 kesan û di sala 2014 310 kesan giyanê xwe ji dest daye. Dîsan her di çarçûvê vî konferansî da berpirsê senterê nexweşiyên penceşêrê amaje bi karîgeriyên nebûna çareseriyên tîşkî kir li ser tûjbûyên nexweşiyên penceşêrê li Duhokê. بلش برفشارة جالك السر سرايتوان جالك الديرن يعني بهيفانا وأمير أربيل جي هاري كاريما جالك كد بس برفشارة شولي وكاري عندك جراش كارت كبيت وعجل بيتا يعني كارتك إنك جالك نباش تر أصلا مشيت معهم هي بدارين أفا بونفيتا Di sala 2015 da 3705 tûjbûyên nexweşiya penceşêrê çareserî li bingehên saxlemiyên Duhokê wergirtîne lêjbilî çareseriya tîşkî. Kesûkarên tûjbûyên vê nexweşiyê jî dixwazin ku amîrê tîşkî li Duhokê bihête dabînkirin ji ber ku dema pêwîstî pê hebît bû an bargîraniye biçine bajêrê Hewlêrê û Silêmaniyê ji bo çareseriyê. خديهم على فيري باش مرة باشتري عمني قارم تعردات شن بابي بغير حلاقة وش البامانيني عمل إيجار أنا حسكن أو علاج الفيري هبت ما هاري كاريني نام بجكت خوابنا سليماني وأربيلي وأم حسكن أو جهازة بينا فيري أو درماني باش بين وزارو كدمة تشي ببن Ji ber giringiya pîtedanê bi nexweşiya penceşêrê salane du roj di meha Şubatê da hatîne diyarkirin ji layreqirawa saxlemiya cîhanî ve. Lêl parêzgeha Duhokê bi ciyawaz digel parêzgehên diyên herêmê tanha amîrê çareseriya tîşkî bû vê nexweşiyê nîne. Dilşad Hîmû, NRT, Duhok.